Serokê Rûsya Vladimir Putin got divê pirsa Kurd li Sûriyê bê çareserkirin. Pêwîst bû dibêje rejîma berê ya Sûriyê ew pirs çareser kiriba. Vladimir Putin di konferanseke rojnamevanî ya salane de behsa pirsa Kurd dike. Dibêje piştî şerê cîhanê yê yekem soz hate dayîn ku dewleteke serbixwe ji bo Kurdan were avakirin. Lê wê demê Kurd hatine xapandin dibêje. Pirsa Kurd pirsgirêkeke cidî ye û Kurd kesên hêja û şervanên qehreman in. Ev gotina Vladimir Putin e. Divê pirsa Kurd bi rêyekê bê çareserkirin, diviya bû di serdema Serok Esed bihata çareserkirin. Niha ew desthilatdarên ku axa Sûriyê kontrol kirine divê çareser bikin. Tirkiye jî divê ewlehiya xwe misoger bike. Em hemû vê yekê fêm dikin. Hefteya borî Serokê Rûsya Vladimir Putin di konferanseke rojnamevanî ya salane de behsa pirsa Kurd li Rojhilata Navîn kir û ragihand, Piştî Şerê Cîhanî yê Yekem soza dewleta serbixwe ya Kurd hat dayîn, lê wê demê hatin xapandin û fêlbazî li wan hat kirin. Pirsa Kurd pirsgirêkeke cidî ye û Kurd kesên cidî û şervanên cidî ne. Vejandina pirsa Kurd li Sûriyeyê di demekê de ye. Amerîka nêzîk e ji bihevguhertina deselatê û meha bê Donald Trump careke din vedigere Koşka Spî. Tirs ji wê yekê heye wek gera yekem a serokatiya wî careke din Trump Kurdan bi cî bihêle. So President Trump is absolutely right. Serok Trump gelekî rast e. Bo berpirsiyariya wê yekê da ku me nekişîne nav şerên Rojhilata Navîn. Pêwîstiya me bi ti awayekî bi hebûna serbazên Amerîka li Sûriyeyê nîne. Lê çavên me li ser van tiştan dibe. Rêxistina DAIŞ'ê, sînorê Îsraîlê û şêwazekî dînamîkî berfirehtir li gel hevpeymanên me li Kendavê. Li gel zêdebûna guşarên grûpên çekdar ên Sûriyê bo ser Hesedê, Roja nozdeh vê mehê Pentagonê ragihand, hejmara serbazên xwe li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê ji 900 serbazî bo 2000 serbazî zêde kiriye. Li bajarê Qamişlo Xiristiyanên wê derê bi xwepêşandanekê piştgiriya xwe ji bo hemû Xiristiyanên Sûrî nîşan dan. Li Şamê jî Xiristiyanên Sûrî xwepêşandanan dikin û nerazîbûna xwe ji kiryarên çekdarên desthilata nû ya Sûriyê re nîşan didin. Dizanin hûn berî di sê rojan çekdarên HTŞ'ê li hinek bajarên Sûriyê darên sersalê şewitandin û xaç şikandibûn. Fermandarekî HTŞ'ê gotibû ew çekdarên ku dar şewitandine û xaç şikandine yanî çekdarên HTŞ'ê ne, ne yên Sûrî ne. Ji derva hatine Sûrî. Li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê krîstiyanên bajêr xwepêşandanekê piştevaniya xwe ji bo hemû krîstiyanên Sûriyê nîşan dan. Li Şama paytext jî krîstiyanên Sûriyê xwepêşandan kirin û nerazîbûna xwe ji kiryarên çekdarên desthilata nû ya Sûriyê nîşan dan. Xwepêşandana me ya îro ji bo nîşandana hêrsa xwe ya li hemberî gelek kiryaran e ku hin kes dikin. Wekî Sqelbî yê ku dara Krîsmesê hatibû şewitandin ku sembola jidayikbûna Mesîh e. Jidayikbûna Mesîh, jidayikbûna hezkirin, aştî û aramiyê ye. Roja 23 yê vê mehê heşt çekdarên Desteya Tehrîr El Şam dareke Krîsmisê li bajarê Sqêlbiyê ser bi parêzgeha Hemayê şewitand. Fermandarekî Desteya Tehrîr ragihandibû ku ew çekdar hatine girtin û ne xelkê Sûriyê ne. Yên dibêjin em kemîne ne, em ne kemîne ne. Em ji berê ve li vir in. Ola Kiristiyan ji berê ve li Sûriyê ne. Em ê li Sûriyê bimînin û em û misilman û Kiristiyan bi hev re dijîn. Em tayfegeriyê naxwazin. Bila kes nêzîkî me nebe. Em ê bimînin xaça xwe bilind bikin. Em naxwazin Çîçanî êrîşî Kiristiyanên me bike. Em Kiristiyan mafên me hene wekî her welatiyekî ji Sûriyê. Roja Sêşemê di nimêja Krismisa Krîstiyanan de li Şamê beşeke welatiyan tirsa xwe ji siberoja welat derbirîn. Di demekê de ku berpirsên nû yên Sûriyê soza rêzgirtinê li hemû kemîneyan daye. Tişta nenas ew e ku mirov ditirsîne bêhtir ji tişta ku tu nas dikî. Em Krîstiyan îsal pir bi hest bi cejnê nakin da ku ez derewan nekim. Em ji tişta nenas ditirsin. Kes naxwaze welatê xwe bi cîh bihêle. Hêvî ji Xwedê dikim ku bi rastî rewş rêxistinkirî be. Di raporekê de ku sala 2022 yan hatibû weşandin, rêxistina Aid to the Church in Need, wate alîkariya kilîseyên hewcedar, ragihandibû ku di nava deh salan de Hejmara krîstiyanan ji 1,500,000 kes ku dikire 10% ji nişteciyên Sûriyê, daketiye 300,000 kes ku dike 2% ji nişteciyên Sûriyê. Hisên Omer, Rûdaw.